Meha Şibatê ji xwe derbas bû mehekî bi êş û azar bûn. Mehên Adarê jî ji xwe giş êş û azar. Mehê me giş xweş in dijmin li me dike tarî. Destpêka ji xwe rêxistina jin me nas kir. Di ji xwe navbera 84 û 85 vana bi giş bi rengekî me kar û xebatê nav milet bû. Alî fikrî me alîkarê hevala bû. Yanî ji xwe wê çaxê sînor jî tune bûn. Yanî em biçwana ku dostik nasekî got hêviyê me yî wilo wetaniyetê tê de hebûn. Em dihatin herba her mesela dihatin Enterê em çûn Qidûrbek, em diçûn Kornîş li her cî em li ser dostê xwe û nasê xwe me hevalê jin bi wan didan xuyanîkirin. Ew çaxa jî ji xwe demê pêşî heval Leyla kesekî bi eslê xwe Tirk bû. Hat derbas bû em jî ji xwe em wê çaxê em neh zewicî bûn. Di 80 û dawiya 84 yanî 85 bû. Wilo hat meselê jin û rêxistin û tevlêbûn û PKK û partî û ev tiştana ji me re wilo got em wilo çûn dinyakî di. Ji ber ku me partiyê evê din me dîtin bi rengê yanî civata bûn bi rengê wilo diçûn cem hevdu bi tirs bûn yanî ne wekî partiya a ku a karkerê Kurdistan ku kar bike ne wek wê bûn me tişkê wilo ne me di me di jiyana xwe de me di vê partiyê de me dî ew hevalana ji xwe çend jinê hevjinê şervana ê ku ji bakur tedî malbatê wana xuya hatibûn xuyanî kirin ji ber dewletê reviyabûn li vir ew jî tedî kadro bûn malbatê wan jî çend malbat li vir bûn. Yê malbatek jê heval Cemîle ana şehîd li vir ca malbata heval Samî ê gundê Fîsê. Heval Cemîle jî yek ji wan jina bû, pîreka heval Şehîd Zinar bû, heval Kemal bû. Yanî evana giş li vê dekê li Rojava bûn. Hevala Xanî ji war girtibûn û giş li cem hev malbatkê wek malbatkê di hewşkê de bûn. Carê ca û heval hevala Salîhe a Cizîra Botan. Binefş jêrdayî digot Binefş Bêrîvan. Hevala Salîhe. Me nerî rojekê hat. Ya hevala Tirk me jê fêm nekir piştî wê ev hevala hat. Rabû em û heval Salîhe bi rastî em bûn wekî yanî wek rihekî. Ew çaxa jî têdî ne wilo berfire bû. Me malbat malbat ew digerandin li ser aîlê, li ser hevalê xwe, li ser dostê xwe. Ne çaxê demê fikrî bû. Em me ber xwe fire dikir yanî. Em me dixwest fikrê partî bidin naskirin wek jin jî em keda xwe têxinê va jin jî kar û xebatê xwe dike. Wan çaxa ji xwe Eydê Newroza tune bû. Eydê Newrozê qedexe bû xelkê bi dizî elan dikirin. Cejna jinê jî ji xwe wê çaxê li vir behsiya ê wa hebûn. Eydil Mera digot Eydil Mera me nizanî bi carê min medresê bûn digot munaseba Eydil Mera va heye Eydil Muellim heye. Vê dawiyê wextê Newroz hatin tedî eşkere kirin. Eydil Um wê çaxê tedî dewleta Sûriyê Eydil Um elan kir wê çaxê îca me jî got Newroz. Ew Eydil Um xistin roja Newrozê de. Newroz eşkere bû. Di hevala ku heval cejna jinê heyî. Heştê Adarê cejna jinê cîhanê meselê jinên cîhanê ê ku bi Gelekî tedel wa hat, ê got mesaneat hatin şewitandin, ê got kar û xebatê xwe kirin, mafê wa dihat xwarin. Yanî bi vî rengî hevala bûn em dixistin sûret de ê wekî tiştekî neh di jiyana me de. Çi qesî ji me re digotin meseleyê jin hev qesî wilo em em me dixwest em wilo bigihên heqîqetkê em xwe nas bikin. Em em bi çi em jin çawa bû û jin îro em nerin em çi merheleyê de em jiyan dikin û heq û mafê me tune ye. Bi rastî jî me gelekî ji bo heqê jinê, ji bo mafê jinê. Me gelekî xwe nêzîkî hevalên jin dikir û me dixwest em her tiştî jî em em nas bikin ji bona ku em xwedî li mafê xwe derkevin. Xwedî li van wê çaxê ji te dî ji war digotin talebe û yanî wê çaxê zehmetî pir bû. Bû nêzîkî heştê adarê hevala Salîhe got heval em dixwazin cejna jinê çêkin em ê bi çi rengî çêkin. Hê çaxê dewlet heye em nizanin. Hîna em meseleyê rêxistinî me ji binî dizanîbû. Meseleyê erê dewletê û eydê xwe yî alimî çê dikirin ê eyd li me re. Kesê kurd jî mamosteyê wa bûn diçûn eydê xwe. Ehzab diçûn. Diçûn cem wa tevlî wa dibûn bes ê me wekî însanê malbatê wetenî û ê wilo nêzîk nedibûn. Me got de bise em pir em malbat jî pir bûn. Em ji xwe em em sê kes em bi hev re zewicîn sê bûk em berdêlî bûn. Me her sê ey vala em bûn û ev ê dijî te dî dayikê me ye wana û ew jî fedekar bûn bi rastî. Wana ji me bêtir ked dikir. Em em ketin kar de gem haziriyê civînê bikin. Me yek ji me li Kornîş bû me got li wir derdorê xwe kom bikin dostê me û nasê me û wê çaxê hevala Wetha jî me nas dikir û me bi hev re ban hevdû kir me kombûn çêkir. Me li Hilêliya jêrê li Hilêliya jorê yanî malê me li her cî hebû. Wê çaxê tedî meselê Kornîş û Hilêliyê û Xerbî tune bû. Em ez cîkî em bigihên hevdû civînik çê bû çaxê serkeftinkî pir mezin bû yanî fetra ewilî de. Wala me kombûnek baş çêkir. Ya sîdî zêdî 50 jinî jî ez bawer bikim ew mala na tedî ana xera bûne. Ana bûne bînayet. Xurfakî şeş heft mitro wilo û wilo kun. Tedî wilo xurfê berê wilo bû. Ew xurfaya mezin tije bû rê û rêwanî tune bû. Di wir de ji xwe heval Salîhe jî bi me re bû. Me got heval hûn dixwazin cejna jin hûn çawa hûn pîroz bikin. Me got tiştekî nih ji di heyata me de yanî çêbûye. Wê çaxê stranên partî hebûn bekere bû. Strana vayê PKK rabû ev tiştê wilo wilo me ji wan me stran digirtin. Misecelê semê ê rabû ez û Cîhan em rabûn me me stira ca Şeyda Rîhan. Me strana vayê PKK rabû şal çepka xist û çi qeysê ev milet kêfxweş bû çi qeysê ev jinana kêfxweş bûn bi coşekî lo mezin em kom bûn û bi dizî. Ama piştî wê jî ca wek hereketa jin di Rojava de xwe berfire bû. Piştî hevalê jin daketin hêdî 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 rastî me kesî yanî ê ku ji me destê xwe da me bi dil û can da me bi yanî heta roja îro jî ew însanana li ser kar in û fedekar in bê muqabilî her tiştî. Salê di derbas bû dîsa kinê me li malkê çêkir. Ev cejna heştê adarê. Sala siya em çûn em çûn Terteb. Me basa xwe tije kir û em çûn. Ana ji xwe malbatê me em ê çûnin giş merûf in yanî. Ev çend hebê li Kornîşin, li Hilêlên in, li Xerbîn in. Enteriyên ev ê wilo tim û tim li pêş ew bûn dîsin. Wala me em haziriyê xwe dikin ew çaxê ji telefon tune bûn. Em haziriyê xwe dikin telefon hinka wilo telefon yeka yeka wilo êgo buwar hebûn. Wala Qamişlo şer derketiye. Me nerî carkê cêba dewletê hat basê me sekinîn û em ji xwe diraqisin he. Wala İsmailê Çawîşo hebû li Kornîş. Hîn jî mala wa ez bawerim Kornîş. Nizam çaxê çi karê dewletê dikir, muxtarî dikir, çi dikir ez nizanim. Me carke İsmailê Çawîşo hat, got Xwedê gotini bera bela bibin. Û mêrik tirsiya ji dewletê. Digot werin werin ke dizî ji me re digot werin kevra werin li mixin bera min din, bêşte ji me tune yî. Me jî me digot em ji xwe re hatine ji xwe re hatin çolê em hatine ji xwe re em derketin seyranê û me pincar dida hevdû. Em hatin ji xwe re pincar jî didin hev. Got erê pincar pincar hûn didin hevdû çi sûretê ser piyê wey. Rabû me li ber hevda me li ber hevda bi Xwedê em me got her em ê bên me vam hatin ji xwe re giyayê didin hevdû û zilam jî me got her em ê bên. Wele ew çûn eman hema ber esirkî ber mixriba hewlo em hatin hatin got qamiş lê wilo tenterûs bêhin û bêhna însaniyetê jê nayê. Dibê yek serê xwe derî derxistin ney. Zehmetiyê wê pir bûn û tirsa wê pir bû û me nizanîbû tirs çi ye û zehmetî çi ye. Hema ew saeta ku em em bela dibûn em herkê digiyan malê me digot dinya gişa me me îro bi axwe kir. Ama carê divînê me çêbûn wê biçûna hedîqa wê meşik çêba çalakîk çêbiba minaseben çêbibana. Bi xwe hedîqek li Qudûrbek heye em tim li wir bûn. Ana ew hîn her ber wê hedîqê dirin zikriyatê me gelek lê hene. Menê haziriyê xwe bikira çalakiya xwe bikira te dî dewletê ha me xelas dikir em bazdan carna ji hatê me dest man em her kê diketin man ha dewlet çû bela dibû ca em ji nivr yeka yeka em çû nuqtayekê kom dibûn em dihatin. Yani xweş bû û bi mane bû. Mana wê ji me re jiyan bû. Yani em em hen û em ê hebin û em ê bimînin. Mana ji me re yani pir bû. Ji ber ku jin di civakê de hatibû hemşandin, jin îtîraf pê nedibû, jin wek yekî malê di metbexê de tim û tim didîtin. Jina ku zarok anîn malê, zarok mezin kirin, zarok kirin her tişt û dan xwendevan. Bi hêsrê çava xwedî kirin û bi feqîrtî û bi her tiştî fedekarî zaroka xwe mala xwe bi çi êşê de mezin kiriye li hemberî zilam nikarîbû li ber zarokê xwe nikarîbû ştexilî vana yani. Digot jin û neştexilin. Yani tim û tim gotina jin û neştexilin. Ama jin xwedî li mafê xwe derket, jin xwedî li welatê xwe derket. Yanî jinê me dibînî îro li her cihî fedekarî, dijminê ku dinyayê li hemberî wana xwe gemara xwe kom kir. Dehşê dinyayê, hepsê dinyayê, gemara dinyayê paqij kirin anîn giş di himêza Kurda de vala kirin û Kurda bi çi fedekarî ev qir rêjpêşiya xwe da alî. Yanî jinên mîna Avesta û Arîn û Brîtan û Zîlana ne wilo ji xwe hûr şehîd ketin. Yanî xwedî li mafê xwe derketin, xwedî li jintiya xwe derketin. Zanin ku jin jiyan e, ku jin di tune be jiyan disekine. Yanî jiyan disekine. Ji xwe serkeftinê ji bo jinê cîhanê tevayî dixwazim, cejna jinê cîhanê tevayî pîroz dikim. Ked û û taba Rêber Apoyê. Rêber Apo kedekî mezin, fedekarîkî mezin ji bona me yanî bi rastî em çi bikin ji bo Rêber Apo em yanî bi jina em seda jî xwe bişewitînin em heqê wê venagerînin ji ber ku ew neqşa rê ya jin jin xwedî li mafê xwe derkeve jin da pêş. Em gelekî em kêfxweş bûn. Serkeftin wê a gelê Kurd be û a Rêber Apo be wê azadî ji bo Rêber Apo be.